Selamu aleykum ve rahmetullah. Egen baş hizret xud hadîsa pêxemberî de bikîn sallallahu aleyhi ve sellem a dibêjtin Allahümme inni abduke ibnu abdike ibnu emetike nasiyeti biyedike madin fiye hukmuk adlun fiye qadauk es'eluke bi kulli ismin huve lek semmeyte bihi nefsek ew enzeltehu fi kitabik ew allemtehu ahaden min xelqik خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. Yani piştî medhet Xwedê Teala dikin ku ev duaya henê geleka mezin e pêxemberê me nîşa me daye û tekîd lê kiriye û bi xwe berdewam kiriye. De hemû xemêt me verevin. Mexseda me bi vê peyva henê Allahümme cealil Qur'ane rabi'a qulubina Ya Rabbî Xwedayê min û tu Qur'anê bikiye bihara dilêt me. Boçî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme payîz jê negirt? Boçî zivistan jê negirt? Boçî havîn jê negirt? Xwişk û biratî rêzdar ew kesê digel Qur'anê bitin ew ê li cewekê îmanî. Ew mirovê digel Qur'anê bitin ew ê li nav buharê de ku xeml û keşxetî û ciwaniya wê, husn û cemala wê, bêhnxweşî û gulava wê çi ca xilas nebitin. Lewma Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem me teşbîha Qur'anê kir bi teşbîha behiştî. Yanî ka çawa ev Qur'ana hine dilê te mirovî sax dikitin, zewqê mirovî vedikitin, hîvê û umêda dilê mirovî de çînitin. Ev Qur'ana dibite delîlê mirovî, çavê te mirovî pê ronit bin. Bide sebeb ku hemû xemê te mirovî verevin, bite sebeb ku Xwedê Teala te hewala mirovî bêtin, Xwedê rehma xwe digel mirovî bikitin. Lewma êkiş xasletê Qur'anê kîtabeka heyy ye, heyatê dite mirovî. Teşbîh kir behişt ev behişta çi cara xeml û ciwaniya wê pîç nebitin. Fe'len jik cewê biharê dilê mirovî vedikitin. Mirov çendê nexweş bitin, yê bi qehergirtî bitin, here cewekî de. Wextî şalîn û bilbil û ev teyr û tewalê tenê bi dengê xwe awaza dibêjin. Wextê ev belgê tenê min dibînin hewa vê dikevitin, diherikin. Wextê ev gulê tenê vedibin û bêhneka xwe jê têtin, ev keskatiya henê û şînkatiya henê, ev şerşerê di avê bêne xarê, mirovî çi car hevite di vî cewî de derkevitin. Eyn ev cewê henê cewê Quranê ye, hevalê têja xweştivî. Bila rojane me wirdek çend perek, ciz'ek, çend suretek digel Quranê hebitin. Bila hevalê me yê ewilî dumahî her Quran bitin. Xwedê ne ez û ne tu, ne dey bavê me, ne kesek di qebrî de nabite hevalê mirovî jî Quran têne bitin, emelê salih têne bitin. Lewma berdewam dua bi xwe bikin û digel duayê kar bikin da bi fi'len Quran bite bihara dilê me, Ronahiya çavê me, xweşkera jiyan û jiyara me. Ji Xwedê dixwazin Rebbil Alemîn Quranê bikite xêr û xweşiya me li dinya û qiyametê. Wesselamu aleykum.